Îro em hatine ji bo meşeke bi giştî li navçeya Tirbespiyê me daye destpêkirin ji bo şideta ser jinê. Ji bo em vê rojê red bikin û ji bo hem em manewiyatê jinê jî bilind bikin û em va roja jî geş bikin yanî bîranîneke bi rastî hem bi êşê jî û hem destkeftiyê wê jî piştî di va rojê me ya îro de destkeftiyê wê jî em îro dişopênin. Yanî em destek dine va destkeftiye û em dibêjin tundî yanî ser her du cinsa ye ne ser tenê ser jinê ye. Li hemberî vê tundiyê bangewaziya me ji hemî jina re heye. Hê jî xwe xurt bikin, hê jî destkeftiyê xwe biparêzin, hê jî heta ku ev dijminê ji xwe êrîşî li ser destkeftiyê jinê dike, heta ev dijmin em bi bin bixin û em hê jî hêza xwe qewîn bikin û em rojane derkevin çalakî û meşê xwe jî ji bo em piştgiriya destkeftiyê ku jinê bi dest xistî û em dijminê jinê jî em bin pê bikin. Ji vir heta greva Îmralî Silavê me li ser navê hemî dayika ji Rêberê Cîhanê re, Rêberê Mirovahiyê, Rêber Apo re heye ku ev firset da me weke jin em li vî mafî xwedî derkevin û em ji bo tundiya ku li ser jinê hatî bi nav kirî êdî jinê li hemberî wê nakê xwe bi pêş xist û jinê yanî mîrasek ji xwe re çêkir ku êdî jin ne jin ne jineke bindest e wilo şikestiye heta tundî ser tê meşandin. Em deyndarê Rêber Apo ne. Ji vir heta greva Îmraliyê em bejna xwe li ber Rêberê xwe ditewînin û em dibêjin Rêberê xwe çi firseta te dayî me, çi dîroka ku te ji me re derxistî rojevê înşaellah em ê li gorî hewldanê ku di destê me de em ê pêk bînin û em soz dine Rêberê xwe ku em bi Rêberê xwe re azad jiyan bikin, bê serok jiyan nabê û jin jiyana azadî û serkeftin bê ji kar û xebatê we re. Navê min Nezha Ehmed Îsmaîl e. Ez di mala jinê de kar dikim. Weke îro 25 heyva vê heyvê de ev meş me daxiste ji bo ji bo enfa ser jinê ye. Zilma ser jinê tê kirin. Erê meselen weke bi îdara me maf daye jinê. Yani bes hêm gelek hêm negihane wê asta ku em hiqûqê xwe kamil bibin. Hê unuf heye, hê zilmîtî heye, hê zilam destar ser jinê dike taban. Hêm negihane wê asta û jin û zilam bibe weke hevdu. Rasa Biriya, berdevka jinê a PYD. Ez 25 mijdarên hemî jina ez pîroz dikim. Weke ku hûn dizanin ev tondiya sehetî ser jinê em dixwazin em hilênin weke jin. Evê hemî jina û jinê cîhanê hemiya ez dixwazin em dixwazin ku em vê tondiyê em ser xwe rakin û em vê zincîra ku em pê ve hatî girêdan em biqetênin.